Leyla Îbrahîm, Hevseroka Mala Êzîdiya li Herêma Cezîrê. Ji bo vê pîlana ku ser Şingalê bi rastî niha be jî em wek Êzîdiyê bi taybet em şermezar dikin. Mixabin ku em bînin ev ji fermana 2014 ve fermana serê Şingalê rabûyî ku me dît ti kesî di wê fermanê de li wa xwedî derneket. Kes ew neparastin. Şingalî heta niha terq û bela bûne, yanî li welata koçber bûne. Kes ser axa xwe nemaye. Lê dîsa vegerin xwazin fermanke din, fermanke siyasî ku serê wan rakin ku ev ferman ji ya 2014 xerabtir e ku wek li hevbar vekin bê ku Nerîna miletê Şingalê bibin bê ku rewşa wan berçav bigirin, bê ku li wan vegerin. Mixabin ev pîlanê halo ser wan çêbê. Pîlanê gelekî giran û mezin e û bi siyaset e jî. Em zanin kî ser sekinê. Taybet em zanin ku dewleta Tirk li pişt vî tiştê haye ji bo qirkirina miletê Êzîdî, ji bo koçberiya wan ku tim û tim li koçbera bin fermana serê wan bînin. Me dît got fermana 2014 ne mixabin kes li xwedî nekin heta pêşmerge bi hezara pêşmerge li wir hebûn ew neparastin û ser wan baz dan û heta miletê me got heta niha zarok û jinûweyê me bi hezara winda bûyîne bi hezara hatin kuştin heta jinê me heta niha bi gotî birin û revandin ji xwe min ev vêrane bi rastî jî em hêvîne bi berdewam neke jî û neke serî. Bê ku nerîna miletê Êzîdiyê Şingalê bibin taybet ji ber ku niha Şingal rêxistin bûne, hêzê me çêbûye, meclisa Şingalê çêbûye, hemû bi rêxist bûne, ew karin xwe bi rêxe bibin û ew xwazin xwe biparêzin. Şingal ji xwe hûn zanin sisê meha heşt 2014 ev bû hicûma DAIŞ, fermana Şingal. Qirkirina bi serê wan dihat, vê qa dinyayê hez kir. Heft 8000 kes navbera ê revandî, ê kuştî, ê birîn, ji zaroka, ji jina, ji keça, ji zilama, yanî felaketa ku bi serê wan dihatê belkî di dinyayê de çênebûye bi cara pêşî ye. Piştî wê qesqiyameta ku hate serê wan, Şeş sala li ber xwe dan, cêş ji xwe re eskerek himayetek parastin ji xwe re çêkirin, YCŞ'ê û YBŞ'ê çêkirin ji xwe re û îdara xwe zatî elan kirin, sazî ji xwe re çêkirin, belediyat û xedemat û hemî tiştê xwe pêk anîn û parastina xwe kirin. Bi rastî di van şeş sala de em hemû jî şopdarê wan bûn. Me nedî rojekê ku cerîmetek, nebaşîk, kuştinek, tiştkî ne di rê de me nedî li nav wan çêbû. Bi rastî jî parastina xwe kirin hema aliya ve. Piştî vêkê, piştî parastina xwe kirin û îdara xwe zatî elan kirin û saziyê xwe çêkirin, piştî şeş sala û her kes ji wan qayil bû û her kesî digot wellahî bi kêrî xwe hatin piştî vê qas fermanê vaqa kuştiya, vaqa girtiya van kesa hemû. Niha îtîfaqîk çêbû di navbera wan û Bexdayê de, Kurdistana Iraqê Bexdayê de bêyî şêwra a Êzîdiya, bêyî goriya xwe van xin, bê ka milet ka bi kêr xwe hatiya ev şeş salê wan ê ber xwe dana, parastin ki ji xwe re çêkirina, sazî ji xwe re ava kirina, hemî tiştê xwe bi kêr tên, weke niha me got ev şeş sala li ber xwe didin bi heme awayî ve û ti meşakil û qerebalix û kuştin di nav wan de çê nebûye bi rastî ji hemî aliya ve parastina xwe kirin niha çûne tîfaqîk bêyî wan çêkirina divê em pêşmerge bînin divê em eskerê Iraqê bînin bi zorê ser wan werin wan bişêwirin heyra çîroka haya ka were hûn çi dibêjin piştî vê qasê ji bedêla ku bên piştî şeş sala bihata iqlîm Kurdistan, Kurdistana Iraqê bihata cem wan gelî Êzdiya wellahî ma te'del we kir yanî ezra xwe lêborêna xwe bixwestina ji van kesa bigota wellahî me terka we da em çûn ev êrîşa DAIŞ serdestî me bû Xwedê giravî eskerê me jî hate kişandin pêşmergê me paş ketin 12,000 pêşmerge li menzûmaka dîfaî mezin li Li ber Şingal bû piştî ser bi serê qewmî hemûa baz da çûn û em hemû zanin yanî heta em nizanibin jî mesûliyet dîtin bê çawa çêbû bi zorê xwe tavêtine tirembêla çûn û di vir re di rojava re hatin û heta çûna. Zaxoyê çûne wan dera heme hemûa bazda ew êzdî yanî 12,000 pêşmerge her yekî ku fîşekik ji reşaşa xwe ji tivinga xwe bavête bawer ke ev tiştê hatî serê wan belkî negaye serê wan û nehate serê wan û bi rastî jî vêca çûn niha vêca bi zorê werin serdestî wan werin em ê bi zorê bêne nav û em ê dîsa pêşmerge vegerînin î bi Xwedê li ti ola li ti dîna li ti li ti ehzaba li ti partiya qebûl nabe kesê ku ji yekî bigerî û xayintiyê li yekî bike û her rêj terka yekî bike bi talî yek bê bi zorê ser zikê wan de dîsa rûnî ez dibêjim gelê êzîdî têgihaya ne weke ne weke berî 2014 ya têgihaya parastina xwe dike bawer ke ku hemû jî ez dibêjim li gor min ku bêne kuştin û bêne şehîdkirin ew ti cara axa Şingalê bernadin û hêsanî ji ti kesî re ne ji wan re û ne ji Iraqê re. Gam ji her kesê pêşî gelê êzîdî miletê êzîdî re û ya di dua jî ji gelê Kurd bi xîret û bi wijdan û Kurdayetî pê re hebê ez dibêjim Kurd êzîdî Kurdê resen in û her kes dibêje em jî dibêjin û ew jî dibêjin Kurdê resen êzîdî ne û pişta êzîdiya bernedin berê li ku derê bê ew kesê xwedî wijdan bê Kurd bê û havalbendê Kurda bin gerek terka Şingal û piştgiriya Şingal û ehlê Şingal bikin. Û em hêvî dikin her kesê êzîdî li ku derê bê ku karibê dengê xwe bigihîne heta ku tevlî wan nebe meselen Xwedê bike şer çênebe em ne daxwaziya şer dikin timî aşîtî û insanetî û biratî di nav me de çêbibe. Em hêvî dikin her kesê êzîdî li ku derê bê dengê wî bilind bibe ji bo wî vê yekîtiya ku di navbera wan de çêbûyî ku ev yekîtî bê hilweşandin û bê hilanîn di navbera Bexdayê û Hewlêrê de.